Zêdetir ser vê rewşa nûke, taybetî jî parmanckirina grûpên çekdarî ji aliyê Amerîkayê ve weke tolvedanek, tolvekirinek li ser wan êrişên li ser bingehên wan a li herî dawî yên berî hefteyekê bi taybetî jî li Urdunê hatine encamdan. Doktor Husên Eldîk ji bajarê Atlanta li wîlayeta Georgia Amerîkayê wê digel me de be. Doktor ev demê te baş, bi taybetî jî ez behsa vê rewşê bikim û ew tolvekirina ku Amerîka dest pê kirî, dibêjin çend rojan dê ya berdewam be. Dîtina we bi tenê di nava Iraq û Sûriyê de yan jî heta dê bigihe Îranê bi xwe jî bi armanckirina hêzên wan û sopa pazarên Îranê ji aliyê Amerîkayê ve? Bêguman ku ev êrîşên serbazî yên hêzên Amerîka bo ser Milîşiyatên ew grûpên çekdar yên ser bi Îranê ve li Iraq û Sûriyê piştî piştî wê yekê tê ku Pentagon ragihand ku ev yek bersiv e li ser bersiv e li ser armanckirina bingeha Amerîkî li Urdunê. Amerîka ji vê yekê dixwaze ku ku nameyekê bigîne gelek aliyan li deverê. Yê yekem ew e ji bo wan rêxistin û çekdar û milîşiyatên bi ser Îranê ve li Iraq û Sûriyê ku bersiva Amerîka amade ye li her demekê de Washington dereng namîne dereng namîne heger berjewendiyê wê bikeve jêr metirsiyê de yan serbaziyê bikim jêr metirsiyê ve berdewam wê ew wan grûpan bike armanc. Nameya duwem jî ji bo wan aliyên ku piştevaniya van grûpan dike bi taybet Îran ku Amerîka li navçeyê amade ye, hêza wê amade ye, hêza wê dikare bersiva her êrîşekê bide. Divê Îran Îran van grûpan rawestîne ev grûpên ku hêzên Amerîkî dike armanc. Ji aliyekî din ve bi rastî ez karim bêjim ku Wezareta Bergiriya Amerîka Pentagon di ragihandinekê yan jî li ser zarê Lloyd Austin ku wê van êrîşan encam bide hevdem li gel li gel êrîşên ev yek li gel êrîşên Îsraîlê li nava xaka Sûriyê tê Washington dixwest bi eşkere nameyekê bigihîne tevahiya aliya ku ev yek wê berdewam be bersiveke ji wan êrîşên li ser bingeha Amerîkî li Urdunê ye. Û Amerîka nameyeke eşkere bi ji wan hemû aliyan herwiha ji hikûmeta Iraqê re jî hikûmeta Mihemed Şiya Sûdanî re ku heger hikûmeta Iraqê nikaribe nikaribe ewlekariyê dabîn bike yan jî van grûpên çekdar kontrol bike Washington wê wê demê berdewam wê van van grûpan bike armanc. Doktor, doktor mebesta min ew bî yanê bi tenê çarçoveya Iraq û Sûriyê de ev êrişa li ser grûpên çekdarî dê hebin yan jî em dê tiştekê mastir bînîn vê carê çinkî rastî vê carê Amerîka cidî ye çekên pêşkeftî firokên ku kêm cara têne bikaranîn bikaranîne vê carê di êrişan de. Mesela li Îranê em dê tiştekê wisa bînîn yan jî sizadaneke aboriya tund li ser Îranê ji bo ku bi rawestin. Belê, Washington dixwaze nameyeke tund bigihîne wan baskên baskên ser bi Îranê ve. Herwiha Îran bi xwe jî ew ew grûpên ku êrîşî bingehên Amerîka bike dê bersiva wê bide. Me li Yemen dî bê beriya çend heftiyan bê çi kir Amerîka îro li Iraqê û Sûriyê. Ez karim tirsek tirsek heye ku ev ev êrîş ne tenê ne tenê Urdun û Iraq û eger wê yekê heye ku bingehên Amerîka li Kendavê jî bêne armanc kir ji ber wê yekê Amerîka bersiveke tund da doh me dî bê çawa li Iraq û Sûriyê ev grûp kirine armanc niha ez bikarim bêjim Dijmin ji bo Amerîka yek e ew jî bergiriya grûpa xwe bi navê Bergeriya Îslamî didin naskirin. Heger. Heger Îsraîl êrîşê xwe li ser Xeza rawestan wê demê jî ev grûpên çekdar û êrîşê xwe ser bingehên Amerîka rawestîne ye rawestîne ev grûpên ku piştevaniya wê Îranê dike çi li Iraq û Sûriye û li Yemenê be wê demê jî Doktor, doktor ez behsa nerehetiya welatên navçeyê bikim û yên kendavî destpêka plana Amerîkayê ji bo Tolvekirinê nerehet bîn, gotin divê plan me jî bê danîn, em jî agehdar bîn ka dê çawa Amerîka tola xwe veke. Êdî dê Wezîrê Derve yê Amerîkayê jî bê dîsa serdana Rojhilata Naverast bike. Hîn dibînin vê carê dê plana Amerîka ji bo welatên Rojhilata Naverast hebit ka dê çawa tola Amerîkayê bê vekirin li beramberî grûpên çekdar. Belê ev serdana serdana ku sibe wê dest bike piraniya piraniya welatên navçeyê di nav de Îsraîl xwe digire bi rastî ev ya planeke ji bo qonaxa bê niha baweriyek baweriyek li cem hikûmeta Amerîka û cihê biryarê li Amerîka û ew ê ku Biryarê didin ku pêwîst e destpêşxêriyeke siyasî ji bo doza Filistînê hebe, ji ber ku doza Filistînê take doz e ku bikaribe şer berfireh bike li nava navçeyê hemû ne tenê li Filistîn û li Îsraîlê, ew jî ew jî di riya di riya di riya xwepêşandanên li cadeya Ereb cadeya Erebî û li nava raya giştî ya Erebî pêwîst e ev pêwîst e ev pirsgirêk û were were çareserkirin me dî bê xwepêşandan li dijî Amerîka li nava Amerîka bi xwe bû jî hebûn ji bo vê pirsê Washington ne amade ye ku bereyeke nû li nû li Rojhilata Navîn veke ji ber ku gelek Dosyên navxwe li nava Amerîka hene, niha hilbijartin nêzîk bûne, rikaberî di nava navbera Komarî û Demokratan de gelekî zêde bûye. Ev yek hemû jî Amerîka tê digihê naxwaze bereyên nû veke. Êdî gelek mijar in ku ku pêk ve têne girêdan bi taybetî jî di nava Rojhilata Naverast û ev şerên heyî jî ku heta te behsa hilbijartinên li Amerîkayê jî kirin karîgeriya xwe hebe. Doktor Husên Eldîk li Atlanta li wîlayeta Georgia li Amerîka. Wekî rasta xwe digel me de bûn. Gelek spas bû we.